Şehîdên Kurd û Kurdistanê meşaleya tekoşînê bilind kirine, bi xwîn û fedekariya xwe riya azadiyê ji bo gelê xwe dane nîşandan. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Navê tevgerî Sorxwîn Dirbêsiyê, nav û paşnav Evîn Şêx Hesen, navê dayikê Roza, navê bav Xalid, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê, dîroka tevlîbûnê Dirbêsiyê 2017, dîrok û cihê şehadetê Girê Spî. Ji bo em bêtir li ser jiyana Şehîd Sorxwîn nas bikin, Grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wê kir. Gotî rast e, ez her her xwesteka min jî bû kerçe dem sa malbata min tevlê bibêne, xwişkên tevlê bêne. Sa kerçe dem di vê xeta de bimeşin. Kerçe dem yani insanekî ku di vê xetê de bimeşe pîsê ti carî jî poşmantî jiya neke. Her her ser hedefê xwe be, her ser armancê xwe be, çi carî mesela her tiştê civakê çi zeleme bike. Mesela yani çi zor û zehmetî were pêşa me mam çi carî de ji vê tekoşînê bernedin. Ji ber ku serokatiyê me jî ew tekoşîn dike. Ji ber vê yekê em jî her tim bi riya serokatiyê xwe de dimeşin û inşallah ez dibêjim her tim em ê gorî vê baweriyê derkevin û ez bawerim xweşa min jî eynî tişt e. Yani em wisa derkevin ez ê bi xwe jî pir kêfxweş bibim. Ez bawerim ew ê hemî hemî kes ji milê me jî kêfxweş bibe û ez jî jê re serkeftin dixwazim. Navê min Roza Husên Sînanê, ez meşhûr mentiqa Amûdê min. Keçika min yanî Çukanî gelekî hade bû, feqîr bû. Min pir jê hez kir, navê Evîn bû, mezin bû jî ket medreseyê de. Heya sefa pênca xwend. Bavê pir jê hez dikir. Wala gelek yanî keçika min gelekî feqîr bû. Muamelaya pir medreseyê xweş bû, bevalê wê rê, mamosteyê wê rê pir feqîr bû yanî gelekî me hevalê jê hez dikirîn. Mamosteyê jê hez dikirîn, şand bên digot keçika te gelekî hade, mişareka wê tune bela wilo bêdeng e. Ez çend derba diçûm digot Evîn, min got biştexil cana û hevalê xwe mişarekê bi hevala re bike, hema dikeniya. Digot hadê ez nizam ez fedî dikim. Û heya bû sefa pênca ji medreseyê derket, got ez xwe ji medreseyê hez nakim. Min got çir got ez fedî dikim û ez derim cem mamostan cem tilaba got ez fedî dikim û xwendina min gelkî ne şêyatî. Hemû min derket min eleqê bavê xwe bû gelekî. Bi rastî ji bavê gelekî ji wê hez dikir. Ji keçikê xwe gişî bêtir hez dikir. Digot evîn keçika min pir delalî li ber dilê min. Ew teserufatê bavê gişk yanî wilo eleqa wê bavê gelekî miteeleq bûn bi hev re. Cana wilo min pê diqeyidîn bavê min diqeyidî digot çi tişevîn hadise wilo min digot çir yan tu miteelqê wê tenê yî û çi tişkê ferqê di xortayê xwe yê henek dikir digot hevîn gelkê digot meşakilê tune ne yan wilo jê hez dikir me kişa jê hez kir hade bû bi hevala re hevala heval bû mezina re mezin bû lo xalanê wan dihatin cem me digot ew keçika te wilo gelekî hade ê ne xwarinê merdê xwe yê Ne mer şarkê min digot ew tebîayê wayê û emrê bû 15 wextê çû cem hevala diket tev hevala dê. Min gelekî yanî min şê hez dikir wê ji me hez dikir bê xatiriya min nedikir. Me çi jêr digot hima dikeniya û dimeşiya yanî wilo ti carî bê xatiriya ne a min û ne a cîrana ne a hevala nedikir. Kesek dilê wê yanî dilê kesî nedişt. Di malê de wilo çawa wek zaroka hez dikir. Herekî bû. Û bi leba bi zaroka rê bi tipê hez dikir. Incax dixwest tima wilo bi zaroka li bilîzin însanek besît bû. Yani wilo xwe nedihesiband însanek mezin e. Gelekî hade bû çi bi zaroka re bavê cana henik dikir digot Evîn en teserûfatê zaroka yê. Wilo min digot Evîn keçê ma qey heya kînga tê wa bi digot ya di ên heyata min wa yê ez naxwazim insanek mezin bim. Digot emrê min bibî 20 sal ez yanî dibêm belkî di vê dinyayê nemînim ez naxwazim mezin bibim ez dixwazim wekî min ê teserûfatê min herekê min wekî zaroka bi. Em gelekî man ecêbmayî min got keçike ku lo hade bi besît bû ya çawa ev şecaet ket dilê wê dê û çawa hogirî vî karê wilo xurt bû tira ji silahê û hogirî hevala bû ev çawa hemas ket dilê wê dê em man ecêbmayî bavê ez me yeqîn nekir. Piştî em çûn û hevala got ku hev sorxwîn hevalek gelekî şuca e û wilo mitmasik bû wan re. Gelekî çikolata hez dikir, şîranî hez dikir. Wilo ji gato hez dikir, ji tiştê besît hez dikir. Digot ya dê ez ji xwarina tava gelekî hez nakim. Ortayê çikolata yanî digot hema digot çikolata bidin ez tişkî naxwazim. Ya helaw digot tiştê wilo şêranî teşkîlê gelek dixwar. Ew gelekî yanî şixulê wek şixulê teşkîla zarokan dixwar. Xwarina a sivik dixwar yanî ke xwa wê heya çû cem wê jî got ya dê Evîn hîn çikolata hez dikir. Hemû li cana em gim fêlin çikolata dibînin evîn gelekî tê bîra me. Xwarinayek gelekî xwarinayê besît bû. Çikolata bû, teşkîlê bû, tişê sivik bû. Yanî însan ne tiştekî nedixwest wilo çawa xwe dispart zaroka li gelekî. Teserûfatê li alî min adî bû. Pir xweş bû orta min gelekî xweş bû. Yanî şivan hez dikir, gişa jê hez dikir. Wilo diçûn odê bi hev re dilîstin heya nîvê şevê şev aciz nedibûn. Hema timî dikeniya. Yani 24 saeta tu kîjan wextê ev keçik bî tayê wilo dikeniya. Digot mere tu carî dilê hevalê xwe nehêle. Hevalê dihatin cem wî, ew diçû cem hevalên xwe. Pir hevalên xwe hez dikir. Walla hema çend derba wilo heval dîtîn, cilê wan dît û kîfa min pir çi bi cilê wan ratî û silahê wan ratî. Me yeqîn nekir, me bi rastî me bawer nekir. Min got yanî evîn însanek besît ê. Fedî dikir cem însan rûnê çawa vê şecaetê kev dilê wê de. Ê walla wextê gava gi ket nav wan, wan şecaet ketiye dilê wê de em man ecêmayê bi rastî. To me bihîst ku wa yê kar dike û wî kadiro û ser hevala yanî kar dike cem hevalayê bûyî mezinek, mesûlek. Me me bawer nekir me got yanî evîn û ev şecaet ket dilê wê û ket şer dê. Wela evîn li mal besît bû pişî çû yanî tirs ji dilê wê derket fedî yanî wilo ew tişta giş dilê wê derket bû însanek din wilo ceger ket dilê wê de. Qey silah dît yanî wek cilê wan dît wek tişkî Ana got me ev rêxisî dilê xwe di yanî meriv dijmin re şer dike. Ji ber vîya wî şecaetayê gelekî xeyrî. Yanî me ev bawer ev hêvî şevî nedikir inu ku ev şecaeteke dilê wê dê ev cegera wê wilo raj silahê û her şer pêşiya dijmên û dîfaa erdê xwe bike welatê xwe û kurdê xwe bike. Min digot însanek besît bû yanî xwe xwe yê giş wilo li cegera wan hebû bes ille evîn besît bû û tiştê me giş bû ekis. Evîn şuca bû û ê din giş mal man. Heya xwe wê wê dît ku yadê min ev hêvî şevî nedikir. Kirin û keçika me pêşiya dijmin disekinê ceger ketî dilê wê di silah raştiyê em nas dikin ino riyek pir bajayê pêşiya xwe bi dijmin re şer dike dîfaa welatekî kurdê xwe dike yanî serê me re jî pê bilind dibe. Xweska yanî wilo wilo ev karaya giş bigeşe serî bi dijmin giş dike yanî welatê me kurdê me giş destek bin û dîfaa vî welatê xwe bikin pêşiya dijmin bisekinin. Wele yanî kêfa min pir hat. Zikreyatê wê wele derbekê nigê şikest. Ew pir tehde li min kir. Emrê wê çi bêjim yanî emrê wê dora deha bû nigê wê şikest. Mehek û deh ro yanî di nav ciyad ma. Fedî dikir ji min re got ya dê ka xwarinê. Fedî dikir rabaya rûniştaya wilo digot ya dê nigê min şiya min teeziband. Min got keçê bera tu rehet bibe tiştek pê nayê. Ev qedera xwe yê teala anî pêşiya te. Nigê te nigê dihê tayê dişkest bû du ferq e. Nigê cipsînê de bû îca heya gima xwarin dide heya gima çekê diguherî ji me fedî dikir. Ew tadaya ji bîra min nare tada wê. Û heya niha wa sûretê nigê wê li cem min e. Hani suretê wî û ew ezabê hîn li ber çavê min ew tiştaya zikratê wî ti carî weş bîra min nare. Ez dixwazim yanî ev welatê me hema li Kurdê me giş destek bin û hevalê hev bin û dîfaa vî welatê bikin. Gava ki şehîd bin kevin ger şehîd bin serê me bi wan bilind e. Keçika min elhemdulillah bi şeref û bi namûs çû, bi şehadetê çû û elhemdulillah dîfaa welatê xwe kir. Hanê em ê pêş bikevin û înşellah em ji dijmin re nahêlin û şehîd namirin înşellah. Nayê ez karim babêjim ama nikarim babêjim. Çima çima nikarî? Ma qey tişem bû? Niha jî em niha jî ser ava Mansûra ne wek bêhna masiya tê. Ama nizam masî niha xuya neke ama bes bêhna wan tê. Vê deka jî wek hûn zanin vê deka jî kampa me ye. Ev jî kampa şehîd Doza ye her tim yani Nav dengê yani her nav dengê. Yani bi nav û dengê kampa kusa li hemî derê tê naskirin hevalê pir xweş jî tê de ne hevalê hêzane jî gerçekten merova ji wan Sorxwîna delal bi rûkeniya xwe mohra xwe li dîrokê xistiye. Bi qehremaniya xwe çîroka berxwedanê hûnandiye. Navê min Înas e. Ez xwişka Şehîd Sor Xwîn im. Jê mesirim du sal û nîva. Şehîd Sor Xwîn zarokatiya xwe de yanî pir hadî bû. Însanek hez dikir bi piçûka piçûk bi mezina mezin bi. Yanî giya emrê 15 salî jî her bi zaroka dilîst. Wextê me jê digot tu çima bi zaroka dilîst got çima qey bi zaroka bilîst eybek e. Yanî xelas me mezin dibîn dibê xelas em mezin bin na. Digot însan dibê her heyata xwe bîne, bi hev re bi, bi hev re kêf bike, henek. Yanî heyata xwe bi hev re derbas ke. Heval Sorxwîn ekter jî ji vî tiştî hez dikir. Heval Sorxwîn yanî tu jê re bêje te jê dê hez kiriya bavê bigota na ji bavê xwe hez dikim. Gelkî bi bavê min girêdayî bû. Ji ber ku çawa bavê min gelkî bi alî xwe dikişand. Mesela seyare dayê digot seyara min bajo, her dikanê ti keçika min ti lawkê min e. Yanî her wê bi alî xwe dikişand. Ser vî esasê heval Sorxîn herî zêde bav ixtiyar kir. Ino bav re bi, bav re mezin bibe, bav re gava xwe bavê ji bo vî hay nêzîkî bav bû zêde. Bi dê re adî bû. Heval Sorxwîn diçû medresê nek nediçû medresê bes çawa hîwayetayê zimanê erebî digo yanî tişkî ne zimanê me yê jî çima em ziman dixwînin ê erebî. Piştî wê deş xwendinê berdat sefê siya de. Yanî heval Sorxwîn hinekî mezin bû heya vegeriya xwendina xwe. Vegeriya xwendina xwe rêxistin li vir dî, hevalê jin diçûn dihatin. Yani tiştek dihat avayîn û serê wê de Kurd em Kurd in çima me her zimanê erebî bixwînin. Sefa ewel heya siya dixwend. Necihî ê çara jî çû bes bê xwestekê xwe diçû. Vedigeriya malê digot ez naxwazim herim medresa wan bixwînim. Xelas tiştekî negirêdayî min ez naxwazim. Yani di wê demê di mehedê zimanê Kurdî vebûn. Wê dixwest her zimanê Kurdî bixwîn dirbêsiyê me kişa jê digot tu biçûk î tu qebûl nabi çêna. Digot yanî çima min nayê qebûl kir. Xelas ez ê herim wek hevalê xwe bixwîm zimanê Kurdî zê Erebî naxwaz. Çend cara staza digot zarok i bera vê xwendina xwe bixwîn nedixwest. Elmuhim çend şexalî çêbû dest ji xwendinê berda. Çima zimanê Erebî salkê du sala li cem bavê min li dikanê bû. Dikana xwe çû dihat hevalê jin çûn û hatina wan cem me hebû. Destpêka şoreşê bû. Yanî gelkî ji hevala hez kir. Xwest bi hevala re bimeşe. Yanî heval dihatin ewel jî ew derdiket beriya me giş e. Hestekê xwestekê ji vî tiştî re bû. Navbera min û heval Sorxwîn yanî wek xwe adî bû. Yanî ne bê meşakil ne tiştek jî biçûk bû wilo hadî bû. Îşê xwe ji kesekî netanî, îşê xwe ji malê netanî, nêzî keskî nedibû. Bi tena xwe yanî heya sibê te yê li vir danî ew li cihê xwe rûnişta. Ne diherigî. Ne êşê xwe ji kesekî tanî. Meselen carna cîranek bihata cem me hirmet dida wan, rêzdayîn dida wan. Radibû berî gişa di wacibê xwe de radibû. Gi derketa ji malê jî heya êvarî derketa birçî maye ji xwarin mala keskî nedixwar. Qedehek ava ve nedixwar. Digot eyb e ça mere her malek din mere xwarinê bixwe yan jî mere avê vexwe. Digot tişkî eyb e. Derketinaya ji malê jî pir kêm bû. Û çawa yanî di malê de gi tiştek gi ne bi awê ba bihata kuştin jî nedikir. Digot xelas ez tişkî naxwazim, ez vî tiştî nakim yanî hewce nake ez tiştî xwe ser mecbûr bikim. Yanî ji bo sûkekê ba xeradek baya karîbû hezar carî biçiya wî tiştî biçiya bineriya û vegeriya bes ji ber ku ne eciba nedibir. Yanî însanek wilo bû heval Sorxwîn ekterşî ew wilo bû. Heval Sorxwîn çilo rêxistin nas kir. Yanî naskirina yê dê bavê min nav hevala de bû. YPG bû, bi şofêrê hevalê jin bû. Demê ku dihat malê hevalê jin pê re bûn, pêr çûn û dihatin wan didît, dît rextê wan, çekê cilê eskerî, silahê wan bi wan re. Yanî her di xwestekek wê wê ber hevala dikişand. Ji ber vî hawî salekê da bala xwe da wan, tevgera wan. Herî talî got ez ê tevlê bim. Xwest tevlî wan bibe, çû tevlî wan bû. Rojek ji roja yanî bi hevala re derket piştî giha gel hevala ku hûn ê ilm bidin malbata min û vaz cem wan bera li min negerin. Elmhûm me nas kirin cem hevalayî. Piştî wê de perwerda xwe xelas kir şan pê bi malbatê ku werin min bibînin yanî xelas. Ez tevlî wan bûm bi îrada xwe û ez venagerim malê. Hûn bixwazin nexwazin xelas ez tevlî hevala bûm ez ê tev wan bim. Yanî xwestekekî wê zêde tevlî bûna hevala. Yanî heval Sorxwîn wextê rê banî me kir rastî me keskî wê nedî ji bavê min pêv. Demê ku vîdyo wê sûretê ji me re anî me re zanî pê tixeyîrat guhertin pêr çêbûye. Silav ji dayika min rê kiribû nû nih qîmetê dê nas kir bê dê ji bo wê çi ye. Tenê bi aliyê bav di neat diku yanî me re civata xwe nas bike me re lêkolîn bike. Dîmeneyek xuya bû yanî ekterşî heval Sorxwîn ev xuya bû. Piştî tevlî bû bi du sal û nîva di nav rêxistinê de me ew dî. Yanî guhertinek pir mezin tê çêbû. Demê niha ez behs dikim yanî him kêfa min tê him aciziyek di min tê avakirin. Ji ber ku ez zam dûrketinek wê ji me çêbûyî jî bes ti carî heval Sorxwîn digot beraxa însan ne li dû min bigirî û ne li dû şehîdekî û dû kesekî beraxa negirî. Digot bo tenê girî yanî çi ye zeytiyê însan e. Digot ev tiştê han divê li ew hestê me yê hemberî dijmin, hemberî civata xwe lêkolîn, naskirin bike, her tiştî ji bîr bike. Got ti carî li dû min negirin ger ez şehîd jî ketim. Demê min wê dî yanî bi moralekî mezin, bi kêfekî yanî bi xwestekekî însan yanî bi jiyanê bide hezkirin. Yanî wextê min wê dî rastî ez însaneke bêhêvî bûm, însaneke pir normal bûm. Ama wextê min kenê wê, kêf û henekê wê dî yanî ji rastî bêjim xwestekên pir ji dinyayê re çêbûn. Demê me yanî piştî du sal û nîva me behs dikir pê re pêr di roja jî mam me behsa jiyanê dikir em çawa em bi hev dûr e. Digot yanî însan bigihê asta şehadetekê bizanibin û çawa welatek ava kir li dû xwe. Ku rast e ez ê niha şehîd bikevim bes dû me hezara hen navê Sorxwîn rakin. Bi dû me hezara hene navê jinê Kurd rakin. Yanî rastiya gotina wê jî mîna kemana karin bêjin dema heval Sorxwîn şehîd ket yanî birayê min navê keça xwe kir Evîn. Navê malê rakir navê Evîn bû di nav rêxistinê Sorxwîn bû yanî xwestekî heval Sorxwîn gelek van tişta hebû. Yanî tena xwe dê çawa tu xwe tenê di nedifikirî. Berî bê ez yanî nedigo ez digo hevalekî ya însanek li kêleka min heye. Nedigo ez tenê. Heval Sorxwîn demê min wê dî yanî beriya şerê serê kaniyê bi salekî bû. Heval Sorxwîn got ez tevlî ti şerî nebûme, tenê me perwerdî xwe didît, me xwe pêş dixist, me pêtir lêkolîn dikir, me ev tiştana didî. Yekem tevlî şer bû yanî ewel şerê serê kaniyê bû. Şerê me yê dawî bû têd birîndar bû zaten şehîd ket di wê dera de. Yanî beriya wê însanî dihatin digotin mînak heval Sorxwîn ketî şerê Reqayê yê Tebqayê yê Minbicê digot gelek şer ketî. Demê Mwêdî min jê pirs kir got na. Yanî rêxistin demê bixwaze nas bike. Pêwîstiya wan bi me heye me tê xeşer wextê pêwîstî tune me naxişe. Yanî min nedî bê çawa şehîd ket bes dema hevala behs kir di şer de ew hevalê xwe di şer de bûn çemberê dihatin girtin yanî nehatin girtin çawa di ber xwe didan ew di kêleka xwe de birîndar bûbû. Heval hîn jî di ber xwe de bûn gotibû heval Sorxwîn tu paş dive ger tu birîndar bûyê ji ber birîna te hîn nihe tu şehîd nekeve gotibû na heya ez birînim jî ez ê di ber xwe re bim ez ê çawa hevalê xwe tenê bihêlim û ez ê paş bikişim. Di vir di ber xwe didin heya taliyê demê ku xwîna yê dicemidê şehîd dikeve. Yanî tiştê herî zêde ji bo Sorxwîn min ji bîr nekirî kenê wê ye. Kenê wê yê nayê ji bîr kirin yanî bi her însanan re. Niha her ez kevim tengayekê ez kenê Sorxwîn didim bîra xwe her yanî ez ezayekê dibînim ez gotina wê tînim bîra xwe ez tiştê wê yanî ev tiştê han yanî me gelek êş dî ev tiştê han dihêlê heval Sorxwîn yanî gotinê wê tenê mînak dihêle ez ber xwe bidim di vê jiyanê çiqas zehmetî hebe însan kar derbas ke. Yanî herî talî jî ez dixwazim spasiya heval Sorxwîn bikim ji ber ku di vê jiyanê de gelek hêz da min. Rast e ji min biçûktir bû bes bi gelek tiştan ji min zanetir bû. Yanî û serzaxiyê ji malbatê me şehîda jî dixwazim û ji her hevalek jin yê niha ber xwe didê û ji rêxistinê re û ji her kesî re. Şehîd Sorxwîn sax e di gotinên dayika xwe de bîr û baweriya Sorxwîn bi hezaran keç û xortê Rojava girtine û pêk tînin. Sorxwîn namire.